Min hez kir bultena îro bi bûyerên şerê ku li dijî Duruziyên Sûriyê çêdibin dest pê bikim, dest bi bultenê bikim. Rêberê Duruziyên Sûriyê Şêx Hikmet El Hecerî ku lêvegera sereke ya Duruziyên Sûriyê bangeke lezgîn belav kir. Dibêje hêzên emnî yên Sûriyê weke çekdarên DAIŞ'ê ne. Got ew li dijî Duruzî û Elewiyan komkujiyan dikin û xwest bi lez destêwerdaneke nav dewletî çêbibe. Li ser milê hinek hêzên hikûmeta Sûriyê logoya DAIŞ'ê hatiye dîtin. Hûn dibînin ev çekdar in yan jî hêzên emnî yên Sûriyê ne lê kesek nizane ji kîjan welatên dinyayê hatine Sûriyê lê weke hêzên emnî yên Sûriyê êdî dest bi kar dikin. Logoya DAIŞ'ê li ser milê wan e. Yek di vê vîdeoyê de diyar dibe. Rêberê Duruziyan got, 5 meh di ser rizgarkirina ji rejîma dîktator re derbas bûn, lê hîn jî ew li bendê ne ku destûreke dadmend bê nivîsandin û hikûmeteke pirreng bê avakirin. Dibêje baweriya wan bi hikûmeta HTŞ'ê nayê, ji ber ku ew hikûmeteke bi riya grûpên çekdar welatiyên Sûriyê dikuje. Hikmet El Hicerî got ew daxwaza parastineke navdewletî dikin ku wan ji komkujiyan biparêzin. Dibêje pêwîstî bi avakirina komîteyan tune ye ku komkujî û binpêkirinan belge bike ji ber ku ew komkujî û binpêkirin bi awayekî eşkere têne kirin. Her wiha ji ber komkujiyên li berava Sûrê jî dilgiran in. Û dibêje heman komkujiyên ku li dijî Elewiyan hatibûne kirin, li dijî Duruziyan jî têne kirin. Wezareta Derve ya Swêdê ji Rûdawê re got ku rewşa Sûriyê ne aram e û gelek pirsgirêk li wî welatî hene. Her wiha Dibêje ku ew amade ye beşdarî çareserkirina pirsgirêkên Sûriyê bibe û alîkariyên mirovî yên zêdetir pêşkêşî welatiyên Sûriyê bike. Wezareta Derve ya Swêdê bersiva Rûdawê da. Ragihand ku rewşa mirovî li Sûriyê gelekî xerab e û aboriya wê têk çûye û Swêd amade ye alîkar be ji bo rûbirûbûna pirsgirêkên li Sûrî. Her wiha dibêje divê mafên hemû Sûriyan di pêvajoya veguhastinê de bi awayekî aştiyane bê parastin. Got, Aramî li seranserê Sûriyê divê karê sereke be û divê ew welat azad û demokrat be. Wezareta Derve ya Swêdê ragihand ku divê rêkeftina di navbera hikûmeta Şamê û Hesedê de jî bibe sedema aramiyeke zêdetir li wî welatî. Çekdar û tankên artêşa Sûriyê ne. Diçin nav bajarokê Sahnayayê Durzînişîn li başûrê Şamê. Em hatine bajarokê Sahnaya heta alîkariya birayên xwe li asayîşa giştî bikin. Em ser bi Wezareta Berevaniyê ne û ji me hatiye xwestin navçeyê biparêzin. Em hatine tawanbaran ji bajarok derxînin û kontrol bikin. Em li ser daxwaza welatiyan hatine navçeyê bi sedema hebûna hêzên neyasayî ku peywendiyên wan bi aliyên derve û naxweyî re heye û li derveyî kontrola dewletê ne. Em bextewer bûn ku grûpên neyasayî neman û me navçeya xwe kontrol kir. Sê roj dibin navçeyên Durzînişîn li gundewarê Şamê bûne meydana rûbirûbûnê di navbera hêzên hikûmeta nû ya Sûriyê û çekdarên Durzî de. Li gor çavkaniyên fermî yên Sûriyê, ji ber şer bi kêmanî 22 kes hatine kuştin û 16 ji wan karmendên asayîşa Sûriyê bûn û şeşên din jî çekdarên Durzî bûn. Di heman demê de çavkaniyên xwecihî behsa kuştina nêzîka 40 kesan dikin. Hê jî êrîş li ser gund û navçeyên Durzînişîn berdewam in. Lê dema em ji bo ceremana şer dikin, em ji bo Sûriyê şer dikin, em ne ji bo Durziyan şer dikin. Ceremana Sûriye ye û Sûriye jî welatê me ye. Artêşa Îsraîlê jî navçe bombebaran kiriye û ragihand, êrîşên wê li ser Şamê ji bo parastina Durziyan bûn û sê birîndarên Durzî jî veguhestine Îsraîlê heta çareseriyê bibînin. Baha Cemal fermandarê Duruziyan ji Swêda li gel min e. Fermandar Reha bi xêr hatî. Rewşa herî dawiyê ya Ceremana û Sahnaya niha çi ye? أستاذ الكريم الوضع مجازر إنسانية بحق المدنيين العزل الأبرياء Komalkujî li dijî xelkê sivîl li Durzî hatine kirin, li Sehne hatine kirin, li Ceremana hatin kirin. ذبح الناس بالشوارع للأسف. Xelk hatine ser cadeyan mixabin. Hîç destpêşxeriyeke mirovî me li hikûmeta terorîst ya Ehmed Şera nedît. Mara û û sahnaya niha di destê kê de ne? Kî wir hukm dike wan deran? Niha di destê. Înternet. Înternet ne baş e, temaşevanên hêja. Hindek lihevhatine hebûn lê wan xiyanet li wê rêkeftinê kiriye ku di navbera me û wan de hebû. Belê. Eger Aha, aha. Birêz Reha Beha mixabin înternet xerab e eger hevalên min bikaribin li beşê kontrolê tenê bi telefonê bigirin baş dibe ez bêjim. Em dikarin deng belkî belkî deng bigirin înternet baştir be. Fermandar Beha Cemal dixwazim dubare bikim zehmet nebe. Kî niha ceremana û deng tê? Sêdnaya Kî wan cihan hukum dike niha? Niha ceremana Eşrefiyê di destê xelkê navçeyê de ye û. Min got zehmet nebe. Zehmet nebe tenê telefonê bigirin. Beşê kontrol. في تفاوض عن بعض من بعض Danûstandin hene ji aliyê hindek kesan yên nava parêzgeh hatiye kirin lê bi giştî قرارات توجيهات سماحة الشيخ birêz Şêx Hecerî ferman dane. Mixabin em nikarin ji hev fêm bikin ku mijareke gelekî girîng e jî bi rastî. Wê deverên şer in, alozî li wan deran heye. Hûn dizanin ev çend roj in şerekî gelekî mezin di navbera hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Duruziyan de çêbû. Bi rastî min xwest di vê bultenê de girîngiyeke bidim wê mijarê lê înternet xerab e me nikaribû em bi fermandar Baha Cemal re vê meselê bîtir gotûbêj bikin. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric li ser daxwaza sîstema federaliyê ya Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê got, hûn dizanin Kurd federalî dixwazin yanî ji bo Sûrî sîstema federalî dixwazin. Ev Dujarric dibêje girîng e ku hemû Deng li ser Sûriyê werin bihîstin, dema ku rayedarên veguhêz derbasî Sûriyeke nû dibin. Yanî divê hikûmeta Şamê li hemû dengên ku ji Sûriyê derdikevin gudarî bike. Ducarîk bersiva pirseke Rûdawê da tekez kir ku sekreterê giştî ne siyasetmedarekî Sûrî ye. Nikare weke Sûriyekî tev bigere. Yanî dibêje ne karê wî ye ku biryarê ji ber Xelkê Sûriyê ve bide. Jixwe helwesta Neteweyên Yekbûyî di derbarê proseya siyasî ya Sûriyê de diyar e. Nûnerê Rûsya li Neteweyên Yekbûyî Vasîlî Nebensya got, Çareseriya herî baş ji Sûriyê re Sûriyeke yekgirtî ye. Her kes di Sûriyê de divê mafên wan wekhev be yanî Tu mafê pêkhateyekê li ser pêkhateyeke din neyê hesibandin û dereceya yekem û duyem ji bo welatiyên Sûriyê jî tune be. Berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê Sînan Tunçdemir ev raport amade kir. Sûriye û Rojavayê Kurdistanê di van rojan de li Neteweyên Yekbûyî wek mijarek sereke cihek taybet digirin. Particularly on the social media. Gelo pêşeroja Rêveberiya Demkî ya Sûriyê û di aliyê din de jî Rojavayê Kurdistanê û pêkhateyên din yên wek Durzî û Elewî wê çawa bibe hê jî diyar nîne. Lê Kurd daxwaza otonomiyê dikin û li hember vê jî Rêveberiya Demkî bêyî zanîna pêşeroja xwe bixwe vê daxwazê paşguh dike. Me wek Tora Medyayê ya Rûdawê daxwaza Kurdan wek pirsek li Neteweyên Yekbûyî pirsî. Spas Stefan. Li Sûriyeyê niqaşek nû heye. Rêveberiya Rojavaya Kurdistanê daxwaza sîstemek federalî li Sûriyeyê kir. Lê hikûmeta veguhêz vê daxwazê paşguh dike. Ez meraq dikim ka Sekreterê Giştî bertekên çawa dide li hember daxwazên Kurdan her wiha bersiva hikûmeta veguhêz. It is important that all voices in Syria. Binêrin, girîng e ku hemû deng li Sûriyê werin bihîstin dema ku rayedarên veguhêz derbasî Sûriyeyeke nû, sîstemeke siyasî ya nû dibin ku hemû komên olî, hemû netew û etnîsîte xwe temsîlkirî hîs bikin û li Sûriyê xwe bi ewle hîs bikin. Û ez wisa difikirim ku ev peyama me ya ji bo rayedarên Sûriyê ye. Ez wisa difikirim ku Birêz Geir Pedersen bi awayekî zelal û eşkere rave kir û bi taybetî jî dike. This afternoon the Secretary General meet the foreign minister, the interim foreign minister in from Syria and then we'll issue a readout from that as well. Wek şopandin, gelo Sekreterê Giştî wisa difikire ku ji bo pêşeroja Sûriyeyê federalîzm alternatîfek e? Sekreterê Giştî ne siyasetmedarekî Sûrî ye. Ne karê wî ye ku biryar bide. Me helwêsta xwe pêşkêş kiriye ku ew jî ev e ku tevlîbûna her kesê û berpirsyarî ye. Lê hûrgilî biryara gelê Sûriyê ye. Ya dawî, ez dizanim ku hûn her tim dibêjin Sûrî bi xwe dê ji bo pêşeroja xwe biryar bidin. Lê belê nêrîneke Sekreterê Giştî ez bawer im ku heye, ango divê li ser van mijaran hebe, ji ber ku ew Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî ye. Şîroveya wî ya li ser federalîzmê û perspektîfa wî çi ye? Perspective since he is the Secretary General of United Nation. You know, Mister Guterres was. Dîsa Birêz Antonio Guterres di ciwaniya xwe de di veguherîna welatê xwe ji dîktatoriyê ber bi demokrasiyê ve pir çalak bû û ez wisa difikirim ku ji bo wî girîng e ku hemû deng werin bihîstin. Baştirîn çareserî ji bo Sûriyê soyayeke yekgirtî ye bi hemwelatîbûna wekhev ji bo hemî endamên wê, bêyî ol, netew an jî faktorên din. Em dibêjin yekîtiya Sûriyê. Gelo nenavendîbûn an jî sîstema federalî li dijî yekgirtiyê ye? Bi nerîna min ne ji bo min e ku ez biryar bidim ka Sûriye dê çawa xwe birêxistin bike û welat hene ku di nava otonom hene. Welatên ku navendî ne ev ji bo Sûriyê ku biryar bidin. Li gor we divê Rojava û Şam bikaribin li ser van mijaran biaxivin? Ez wisa difikirim ku divê ew li ser her pirsgirêkekê biaxivin. Gelek spas. Di aliyê din de jî civînên li ser Sûriyê di Neteweyên Yekbûyî berdewam dikin. Aliyekî de Encûmena Asayîşê û di aliyê din de jî Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî ji Rêveberiya Demkî daxwaz dikin ku guh bide pêkhateyan. Ji ber ku Neteweyên Yekbûyî Sûriyê mozaîk dibîne ango li wê derê pêkhate hene, pêkhateyên cuda hene û Neteweyên Yekbûyî dibêje ku şêveya dewletê federalîzm dibe, otonomî dibe û tiştek din dibe. Divê ev biryar ji aliyê Sûriyan ve ango divê pêkhateyên Sûrî di navbera xwe de vê meselê gotûbêj bikin, biryar bidin. Ez wisa fehm dikim ku ew wisa tê digihîjim ku ev biryar ne tenê girêdayê rêveberiya demkî ya Sûriyê ye. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, Neteweyên Yekbûyî, New York.